We li Şingalê me. Weke li pişt min re jî diyar îro bi helkefta hatina Cejna Xedîr Musulmanên Şîe mezheb li vê derê ahengên keyfxweşiyê digirin ku weke diyar li sala dehê ya koçî bi salama koçî Pêxember Muhammed silavê Xwedê li ser bin di wî wextî de ku Elî bin Ebî Talib wek mewlayê Musulmanan li tevahiya cîhanê destnîşan kiribû ku dibe rêkeftî hijdeyî heyva Zêlhicet ku salane wek min amaje pê kirî li gorî salnameya mişextî li Şingalê û hemû navçeyên yên ku li parêzgeha Neynewa hene Musulmanên Şîa mezheb vê helkeftê ceşn û ahengan digerin ku di îro de weke diyar li dîmenên li pişt min re jî ahengeke cemawerî li vê derê birêve diçe ji bo Yanî saxkirina vê cejnê lê tiştê serincrakêş û cuda ji hemû navçeyên dîn ew e xawen ku li Şingalê ne bi tenê Musulmanên Şîe mezheb vê cejnê digêrin belku Êzidî û pêkhateyên dî jî yên ku li Şingalê hene ji ber pîrozîkirina vê cejnê seredana yanî van ahengan dikin û beşdariyê tê de dikin ji bo wê yekê ku Tekîdê li birayetî û pêkvejiyana di navbera wan pêkhateyan de bikin her serbarî wê malwêranî û derdeseriyên ku li sala 2014 bi serê Şingal û xelkê wê hatîn lê dubare ev cejn û helkefteyên bi vî awayî wê yekê tekîd dikin ku dubare jiyan li vê deverê vegeriyaye û hemû pêkhateyên li deverê yanî bi keyf û xweşî aheng û cejnên xwe yên olî bi hev re digêrin. Belê xawen.